Wela weke hûn dibînin vî bû sala heftê derbasî me sala heftê derbas kir ev xelkê me serê vî çayî mayî ev mana wan û nerikubandina şixulê wan hemû vedigere bi sebeba hikûmeta Iraqê heke wacibê xwe bi rê ve nabin heke bi wacibê xwe re nabin xaseten cîhatên manî weke Wezaretul Hicra û cîhatê dît hikûmî heke weke tiştekî heq di vî xelkî re dimeşin vî xelkî venagerînin ser cî warê xwe. Cî warê wan paqijkirî ne û bi sebeba hikûmetê û siyasetê li mintiqê zanibe ev xelk li vir de dimîne. Piştî sê çar roja berfeke qewî hatî weke hûn dibînîn li çadira de mihasir mayîne. Doh bi rêka şefera û alatên mezin heta rê vebûye çar saeta heta rê geştiye muxeyim. Hûn dibînîn derfekî bi zehmet e. Nesax li vir de hene, zarok hene, ê bi emr mezin weke me gotî hene û xaseten ev mewsimê didoye hikûmeta Iraqê gaz Wezaret Hicre ser vî xelkê qut kiribû. Kempê DAIŞ Kempê DAIŞ hisseta wan şeşba hikûmeta Iraqê bes kempê Êzidiyê miqaweme kirîn ê li ber xwe dayîn mixabinî ve kirîna weka hicetekê çira çira ser cîwarê xwe mayîne musaedatê ser qut kirîne û ji arî nakin heke vegirine ser cîwarê xwe belê hine xwedan xêra none mewad û tişt û aniya mîlê diwezeînin û ji do de min mistemir bi xelkê ve û cemaet û birayê xelkê minteqê ji arî me dikin, çi bi alatê dixwe, çi bi xedematê dixwe, xizmetguzarî ji arî me kir, şeferê xelkê ji arî me kirin, heta rêve bû û hine munezime wî hatîn û memnûnî hemû gane ke vî xelkî ji vê tengayê derêxin, bes ev ne hil e. Xelkê me ne li ser kartonek mewad û bîzêter gaz dieyîşe, heke xelk venegere ser cîwarê dixwe her fêdeke xelkê ji wiha nîne. Ev herbeke nefsî ye bi êzidiyê şingar re tête kirin. Bi rastî ji aliyê hikûmeta merkezî, hikûmeta îtîhadî geleka muqeser e, gelekî bi heqê xelkê Serdeştê û derdorê Serdeştê û gundê Şemalê Nazihê Melwirjiyan e, gelekî e muqeser e heke bi wacibê xwe re nabe, bi xaseten bi êzidiya ameten re bi xaseten çiyayê Şingalê re. Yanî wan jî navî şixulê me bi rê ve çi herbeke nefsî me re dikin da em mirtah nebin. Geleka ji vî xelkî dîm li ber de ne. Hikûmetê divî êzidî bibînin Iraq ne ciyê wan, ne cîwarê wan. Yanî fev sal e ez bi xwe li nêvî xelkî de dişixulim. Ez dibêjim bi deha halê de întîhar çêbûne, bi deha halê de wefatê ji cemedê û germê û halê zehmet çêbûne û hikûmet çavê xwe lê digire û hebekî ji dil hikûmetê nekiriye. Bes em her dibêjin mala Munezimeyê Însanî ava, heçî munezima kar kirî van salê çûyî û niho jî me verabûyîn. Emane li amil li Meclis Wuzera dengê me gihand hine cîhanek mewad wî ji me re tê. Hinek munezimeyê Însanî weke OCHA, weke UN wî niho tehmê ji me re dikin. Bes derfekî halî ye, tiştekî wextî ye. Çi cem me derbas bû dîsa pişta xwe vê xelkê vekin û dîsa xelkê vî cî de mînin û ser çavê me hatin. Em li van kampana, em li serê çiyê ne, li ber germê ne, li germê li zivistanê em li ber cemedê ne. Nuha gelek mal hene yanî Jê nayên kêlwek şekirî xwe bikerin ê xezrewatekî kêlwek xezrewatê zarokê xwe re bikerin. Aleme miflis e, aleme bê şixul e. Şixulek nîne, karek nîne, emelek nîne hineka. Niha deh nefs li malê de hene, yek ji her deh nefsa nikare şixulê ê ê rojeka biloka bike wisa zarokê kiçkin, pîrekin, keçkin. Em hêviyê ji Xwedê û û Xwedan xêra dikin ma ve rabin, ev halê ma ve rabin, î gaz da ma, î mewad da ma, î madiyen wekû dîtirê misadeke me kir em hêviyê ji Xwedê û çend alim hemû kê dikin û hiqûqê însanî û minezimetil însan em hêviyê ji Xwedê û wanê dikin em ma ve rabin û li ber barê me rabin li halekî me bipirsin û a dîtirê jî hetanekî de ev herba Tirkiya a li ser me ye û qesfa Tirkiya a li ser me ye yanî derketiye ji dinyayê hemû kê em êzidî zidê Tirkiya em ne zidê kesekî ne. Em li belengaz in. Em li sitara xwe digerin. Derdê me ye Xwedê roj rojê biqedîne yek me ve rabe yek xêrekê me bike yek tiştekî bide me em ne zidê kitekî ne em Weke dûrî ên mezin, weke heywanê çolê dûrî ên mezin û dûrî ên mezin, yanî em wiha li van qadane ve heşt sal in me ema nuha heçê li halê me binêre halê me gelekê î nexweş e. Em ma ve rabin û gunhê me stûyê Kazimî be û stûyê çend berpirsyarê Iraqê, hikûmeta Iraqê, silta Iraqê hemû kê be. Haka em ma ve ranebin û vê herba Tirkiya ser ma vê qesra Tirkiya ser ma qut nekin û eslen kifristaniye cerîme ye. Dewletek ji dewletekê bê şabê dewletekê biqesifîne û dewlet deng neke el ecwaê wê em ne di dê kitekî ne wiha el me dike. Heke niha me texteyekî jê biriba, me kursiyekî jê biriba, me malekî jê biriba xem nebû. Bes em di belengaz in ve heşt sal in me wî kete sala heştê qediya em li ber fermanekê re derbas bûn îbada bi serê Êzidiya hatî bi serê kesekî de nehat. Biranekê de hema ji Xwedê bitirsin. Bi ne xatira van îbadeya ke bi ser me de hatîn hê heta niha wî kirîn û firotinê bi keç û jina dikin, bi dak û xwîşka dikin, zarwa wî difiroşne ya ku dîtirê Kazimî heymara bavê te li mîratê çûye eyb elêk eyb elêk. Eyb elêk eyb e ji te û bavê te re. Em em jî şabê Iraqê ne. Em jî cizakij Iraqê ne. Tê silta Iraqê ka berleman. Berlemanê derewa ye. Silta derewa ye. Em jî cizakij Iraqê ne me ve rabin heymara bavê te li mîratê çûye me ve rabin. Û gunhê me stûyê te be û lê mala te be û ê silta Iraqê hemû kê be. Em wiha li serê çiya û hî Qesra Tirkiya û bêbava û decara ev ser me de. Ev wî Xwedê ev eskerê şandîn ev vê derê ev cêşê şandîn hemû ji xisara Êzidiyan re ye. Êzidî ne didê ê cêşê Iraqê ne. Êzidî ne didê dewletê ne. Êzidî li sitara xwe digerin. Êzidî derdê wan e hema ew jî cizek ji Iraqê ew jî însan in ew jî bişer in. Ev hezara wan Ruhê xwe fîda kir, ev vî DAIŞ'ê re kê DAIŞ ji Şingal deranî xêr xortê di Êzidiya û hevala. Xwedê em ê mirin jî em qenca hevala ji bîr nakine ka serê me li ber kêrê be. Xwedê hevalin me ve hatin û bi Xwedê hevala xwîna xwe da û bi Xwedê hevala ruhê xwe da bi Xwedê ev hikûmeta Iraqê hatiye. Êdê yê beşê qebûl bikin bila nekê de ew jî bibe a endîmamî ser Cêşê Iraqê bibe ew jî her qeweta ji Iraqê re û hew hem dîfaa ji şabê Iraqê re. Em wiha li bin van çadira de halê me ne besî me hê qewatê ê cêş tînin ji Bexdayê tînin ji Mûsil tînin li vê menteqa me Êzidî hemû kê kom dikin. Çi li menteqa me heye? Menteqa me dîsa Cihê li Iraqê de î aram, î amin, î heka alem karibe tê bieyîşe bi xwedê dîsanekê de ev menteqa ev gola a cayê Şingalê Serdeşte, Sinûne, Til Izêre ev menteqên me heta Barayê hetanekî de ne hetanekê de ne wesile hidûdê Sûriyeyê. Em yanî ev menteqên me xwedê em karin bişêvin ser şara a binivin. Yekî ha jî me nîne. Bes bila hikûmeta Iraqê bela xwe ji me veke û bilanekê de xortê Êzidiya înzîmamî î cêşê dewletê bike û bilanekê de bibe ew jî qiwatek dîfaek ji pişt cêşê Iraqê de û em xêr hatina we dikin.